Guhdarê Hêvî FM dem baş. Ez Zoya Ebdirehman, ez ê kuşeya taybet bi îtîketê û moda pêşkêşî we bikim. Di destpêkê de em ê behsa îtîketê bikin. Gelo di çi demê de dibe ku mirov serdana kesê nexweş bike û dibe ku çi weke diyariyan bi dest xwe bibe? Ev pirs û gelek pirsên din em ê bersiva wan bidin lê piştî navberek din li hêviya me bin. Belê guhdarê Hêvî FM em ê dest bi mijara etîketê bikin. Pêwîst e ku tu dema serdana nexweşan li nexweşxaneyê bizanibe. Piştre Divê ku kesê serdana nexweş bike, zanibe ku çi êşa wî kesê nexweş e, ji bo ku karibe diyariyan li gorî wê nexweşiyê bibe. Weke nimûne, nexweşiya rebû, çênabe miro kulîlka û gulan bibe, ji ber wê tadeyan lê bike. Ji bo vê yekê dibê miro êşa kesê nexweş bizanibe. Hewl bide ku tu cilên rengên vekirî li xwe ke, ji ber ku cilên tarî bandora xwe bi awayekî neyînî li ser derûniya nexweş dike. Giring e dema ku tu derbas bibe li cem kesê nexweş, tu dev li kem be, ta ku te asta nexweşiya derûnî bilind bike û hewl bide ku tu carî tu behsa nexweşiyên zehmet neke. Di dawiyê de Dibe ku tu zanibe, çênabe tu demekî dirêj li cem kesê nexweş tu bimîne û tu xatir jê bixwaze û tu daxwaziya rehetiyê jê re bike. Belê guhdarê me, mijara îtîketê bi dawî bû, piştî vê navberê em ê dest bi mijara moda bikin, li hêviya me bin. Belê guhdarê hêja û delal ana em ê dest bi mijara moda bikin. Weke ku hûn dizanin em di demsala havînî de ne û di havînî de mirov ji guhertinê hez dike. Îro di mijara moda de em ê behsa rengên por bikin di havîna 2015 de. Rengê qehweyî bi hemû beşê xwe rengekî herî balkêş e di vê havînê de û weke nimûne qehweyê govekirî be, qehweyê tarî û qehweyê bi ser sor ve her wiha rengê kestenaî jî. Staylê ku bala keçan gelkî dikişîne ew e ku por dibe sê reng, her tu bi dawiya por vedire, rengê por vedibe û ev stayl gelekî belav bûye di nav stêrkên Hollywoodê. Li alîkî din em dibînin ku rengê sor bi hemû beşê xwe ciyekî girîng di nav rengên por di havîna 2015 de girtiye. Weke nimûne sorê vekirî, sorê bi ser qehweyî ve, sorê bi ser rengê tirî ve û sorê tarî. Belê guhdarê me em giyan dawiya kuşeya taybet bi îtîketê û moda, em bi hêvî ne ku me sûdak li we kiribe ta mijarekî din bimînin li hêviya me.